Balafirên şerkeriyên İsraîlê êrişeka nû li ser cihên leşkeriyên rejîma Esed kirin. Di roja çarşemê, artêşa İsraîlê li ser malpera xwe ya fermî Twitter ra gihand ku wan sê cihê leşkerî yên rejîma Esed armanc kirin û ew yek hat piştî ku balafireka bêbalafirvan ji aliyê Sûriyê derbasî esmanê İsraîlê bû û ji aliyê xwe ve artêşa İsraîlê ew balafir anî xwarê. Herwiha artêşa İsraîlê tekez kir ku ew nahêlin welatiyên İsraîlî rastî matirsyekî yan êrişekî ji çi aliyan ve werin. Ajansa Saneya Serbêrejîmê ve ra gihand ku berevaniyên rejîmeyên esmanî rûbirûbûna wê êrişa İsraîlî ya li nîzîka devera colan kirin. Ajansa navborî li ser zarê ji derekî leşkerî herwiha da zanîn ku balafirên şerkeriyên İsraîlî êrişa hin cihên leşkeriyên çekdarên rejîmê li dewerdora bajarokê Hedr û Tilkirum li parêzgeha Quneytera kirin û ziyanên ku gihiştin wan tenê madî bûn. Berî niha jî rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ra gihand bû ku hin teqîn li gundewarê parêzgeha Quneytera li nîzîkî devera colan hatin encamdan. Rewangehê herwiha da zanîn ku eger heye ew teqîn li ser hin cihên leşkeriyên rejîmê ji aliyê İsraîlê ve hatibe. Tê zanîn ku hêza İsraîlî di amadeyê de ji ber şerûpevçûnên li Bakurê Sûriyê herwiha İsraîl berî niha jî agadariya hemû aliyan kiribû ku nîzîkî deverên sinûrî bi İsraîlê re nebin.